Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sad, bînerê bernamê Morkirin. Eve careke dîsa hizmet xizmeta we da ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girê de ye. Bînerê hêja di vê xelekê de jik wekû çawa me hewl û bizav dikirin di xelekên bê borî de jik em ewan tiştên nû yê ku girêdayî bi êziyatê be û di berjewendiya êziyatê de em di vê bernameyê de bîne diyarkirin. Her tiştekî nû di gorepana êziya de em bîne diyarkirin. Di vê xelekê de jik em dê behsa ewê çendê keyn. Ku hem baredoxê Êzidiyan bi giştî û dîsan jî yê Şingarê û dîsan jî seredana şandî bo layê Serok Komara Iraqê Doktor Berham Saleh ku ewan mebesta wan bo vê seredanê ya wî şandê Êzî çî bû û çî armanc di vê seredanê de hebûn û bêjîn Serokê Komarê jî çî we'd û wu'ûd dane wî şandî. Berê em biçîne nik mêvanê xwe di em hûn evî klîpî bînîn û morkirin dê berdewam bin. Em zarokê Zîdxanê mane li şûna fermanê. Em zarokê Zîdxanê mane li şûna fermanê. Kes nikarê me cida ke ji rêka doz û îmanê. Kes nikarê me cida ke ji rêka doz û îmanê. Em zarokê Zîdxanê, em zarokê Zîdxanê, em zarokê Zîdxanê. Rojek wê em ê mezin bin, hişyar û jîr û zane bin. Rojek wê em ê mezin bin, hişyar û jîr û zane bin. Hingê me hez li zanê bin, çi û reşê li vê cîhanê. Hingê me hez li zanê bin, çi û reşê li vê cîhanê. Çi û reş li vê cîhanê, çi û reş li vê cîhanê, çi û reş li vê cîhanê. Êzîdxan her daka me ye, laliş rewşa xaka me ye. Careke jî silav bînerê ja wekû di pêşî de me da diyarkirin ku em di niha li ser baradoxê Êzidiya bi giştî û taybet jî Şingalê û dîsan jî seredana şandekî Êzidiya bo layê Serok Komara Iraqê Doktor Berham Salih em bitir pêzayîniya li ser wê seredanê jî bizanîn. Bo vî babetî me mêvandariya zor berêz Hadî Babeşêx wekû bêjîn berpirsê nivîsîngeha Babeşêx ya Babê Şêxê bêjin Babê Ruhî Êzidiyan li Iraqê û cîhanê. Şêx tu bi xêr hatî bo bernameyê me werkirin. Spas bo we jî û bo vê mandîbûna we ya ku hûn dengê Êzidiya vî programî de digihîne xelkekî. Bi rastî jî ew mandîbûna we înşallah li hemû dema nik Xwedê bi xêr bête nivîsîn. Piştevanî we înşallah em mandî nabîn Şêx em xizmetê dikin. Şêx heka bo me behsê bikey em pêşe de ey pisyarê bikeyn seredana ewî şandî bo layê Serok Komara Iraqê Doktor Berhem Salih ew şande çî pêk hatibû û mebesta we bo yê seredanê çî bû? We çî destê xwe de biribû ku bigehîne destê Serok Komarî? Pêşekî piştî ku hatiye hilbijartin Berhem Salih wek Doktor Berhem Ehmed Salih wek Serokê Cumhuriyeta Iraqê me bo me her kî bûba serok em wek bi navê Semaheta Baba Şêx em dê çûbayne pîroziyê. Fe me hewl da me pîrozbaya wî di rojê pêşî de bi namekê me pîroz kir. Piştî hingî jî me fikir kir ku em şandekî bi kar bînî yanî biçîn pîrozbaya wî bikeyn û hindek yanî ku ew daxwaziyên me heyn wek miletê Êzidî em biçîn wan daxwaziya jî li ber wî danîn û berçav keyn. Me hewl da li gel Meclisa Rûhanî û li gel gelek kesayetîn dî ku em pêkve li gelêk biçîn wek yanî wefdekî meztir, şandekî meztir. Ez ba hindek arîşe keftine tê de. Piştî hingî ma rabû bi navê Babê Şêx bi tinê û navê semaheta wî ew kesên ku me îxtiyar kirîn me sê Şingarê û me ji Behzanê yanî Redan Silêman me du rehî rukne wek esker muneseqê mekteba me ye li Bexdayê. Û çend kesayetîn dîtir me bi xwe re rakirin û em çûyîn Me diyariyek jî bi navê Baba Şêx me çêkiribû dir'ek dibînê dir'u ser navê Baba Şêx me diyarî bo re bir. Ku wextê em çûyne pîrozbaya wî me gotî bo me fursetek e û demekî baş e ku em çend daxwaziyên xwe me 22 daxwazî nivîsîbûn. Êk ji wan daxwaziyê êd ku bo te behs bikim êd ku gelek girîngtirîn daxwazî to çi? Girîngtirîn daxwazî bo me lêpirsîna keç û jinên mayî êd ku di Iraqê de li nav eşîreta de mayîn û li nav kampa de mayîn û li dera de mayîn kîj û jin û zarok. Ew gelek bo me geleka giring bû me yanî kiriba yekemîn daxwazî. Ku bi wan e berçav bin. Yanî pirsa halê wan bête kirin ku heta em bikarîn heta niho nêzîkî 3117 keç û jin û zarok mayne. Bila yekem xal û xale behs bikin û te behsa keç wan jina kir. Wekû Serokkomara Iraqê Doktor Berhem çî we'd dawe ser vê xala yekê bêjîn ya giring? Ser vê xala yekê got ez lê hemû mihawela hemû hewla dê deyn ku tiştê ku ji me bêt û tiştê ku di Iraqê de Ev e êk. Dê em dê mihawelekê keyn ku li gel wî xelkê Iraqê yanî cihên dezgehên êt êt emnî dê li gel wan axivîn û ku eger mihawelekê fema gotê ne eger bi qarên meselen biryarek ji berlemanî bête danan ku ew mala zarokekî zarokekî ne ê wî it mala wî de bête girtin û teslîmî hikûmetê neket Ew mal wek ew ew binemal wek DAIŞ wê te hesab kirin. Wek tawanbar. Fe ew jî gotî em dê li gel serok berleman û û dezgehên dîn mîrî wê di hikûmetê dê axivîn ser çareserkirina vî babetî. Belê xaleke dî bijin çî xalî dî hebûn? Xalên dî no yanî ew tu wê vetir ma got pêşekî ew ser mesela keç û jina. Ewî ya diya emniyeta mintiqê. Şingar ya bûye gelek şingar. Yanî Şingar ya hatiye dabeşkirin ser gelek cîhatên êt eger tu bêjî resmî û neresmî. Ya bûye saha wekî erebî bêjin saha tasfiyet el-hesabat Saha tasfiyet el-hesabat. Fema gotê bo me yanî Şingar eger bixarin yanî bi taybet Şingar rast e wez'ê Êzdiya hemayî xirab e bes yanî Şingar tiştekî taybet e bo xirabûnê. Ma em hêvî dikin ku hûn Şingarê bikene êk, Şingar îdareke durist bit, da ku ew rêxrawên navdewletî ê ku dixwazin biçin Şingarê ava ken, ê ku biçin harîkariya Şingarê bikin, yanî biçin karin misteşfekê yanî yanî xestexanekê lê bikin yan medresa yanî qutabxane ava bikin yanî eger her çî tiştê yanî harîkariya xelkê bikin, malê xelkê ava bikin neşêne boç nizane ku danûstandinê bi kê re bikin, tehamilê gelkê bikin. Ji ber qayimqam yanî niho qayimqam ney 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 amade li Şingarê. Qayimqamekî lê Fehed Hejdê bi xwe daney. Qayimqamê dî kak Mihema ney amade ye li wê derê. Yani me dixwast yani bo me bo min bo min wek şexsê xwe heta min wextê dema me gotiye me got yani bo me ne muhîm e qayimqam navê wî çi bit bo me muhîm e geleke giring e ew qayimqama xizmetkarê xelkê bit û li wê derê mînet yani yani li wê derê mînet yani malî û nav xelkê da bit Ema ku bêjit ez dê çim û meselen du roja dê li hêre min siya li hêre me van na fe îdare îdara Şingarê îdareke bera berala ye yani. Dîwana Serokkomarî behsa îdara Şingarê kiriye. Me behsa îdara Şingarê kir. Me got em daxwaz dikin ku îdara Şingarê bi te êk îdare ne îde yani çunku min wekî berî çendeke min got Şingar ya hatiye parçekirin. Şingar ya bûye gelek şingar. Fe em dixwazîn ew gelek şingariya a ne ne wê hemûgê bikeyne êk. Ya duê em bêyne ser milefê emnî me behs kir. Milefê emnî gelekî giring e. Yanî berî niho şingar hate berdan û wekî çawa tu pezekî yanî keriyekî pezî û û tu di devê gurga de bihêlî û şivan baz dan. Yanî gelek zehmet bû. Ew kare gelekî bi zehmet bû. Yanî eskerê Iraqê ji Til Efer baz da û şorta baz da û sîlehê xwe hemû bo xelkê hêlan, bo eşayîre, destê eşayîra de hêlan, hatina firotin bo hindek cîhatê dixasêt wek Daiş û xeyrî Daiş. Yanî pêşmergê Kurdistanê ê ku bo min ez nabêjim ê filan hizbî, hemeten pêşmergehî 3000 çar hakete got bayê 3000 4000 5000 pêşmerge Meaş xor bûn, bes wextê bûye roja wek gotî roja fermanê deh pêşmerge li dera de neman, xelkê ê ku şer şikirî yanî çend sîlah û çend tiveng û bi kilaşînkofê şer nedihate kirin gel DAIŞ. Ew quweteka eskerî ye durist ye pêşmergeyetî ya ku şerî biket yanî ew sîlahê durist nebû. Belê gelek caran şêx em diçîne ser pirsiyarê dî bes gelek caran ragihandinê te hate gotin ku Êzidiyan şer nekir. Êzidiya ne axir Êzidiya quwet nebû. Êzidiya eger eger Êzidiya haş xwe heba û Êzidiya sîlahekî durist heba wekî yanî heger heta ne beramberî Daiş ba jî sîlahekî durist heba ez qet bawer nakim Daiş welew her çende Daiş nekefte çiyayê Şingarê de negehişte serê çiyayê Daiş negehişte ber Şerfedîn. Yani eve eve delîlek e. Negeşte ber Şêşims, negeşte ber Pîrê Ewra, negeşte gelek ciya yenî şemalê. Boçî yani ji ber xelkekî qurbanî dan, xelkekî xwe yani xelkê Êzidî gelek gelekî amade bû qurbaniya xwe qurbaniya ax û welatê xwe biket. Bes mixabin yani hindek tişt hatine çêkirin, sînaryoyek hate çêkirin, ew sînaryoya gelo boçî hate çêkirin. Heta no jî Êzidî behsa wê çendê dikin, eger çî bûn, boçî şingar keft, Boçî ew kesanên ku kêm terxem di keftina Şingalê de boçî nehatine dadgah kirine. Yanî gelek pirsyar nihot mêşkê êziyan de tê nûçin lê mixabin heta niha çû bersiv bo nîn. Gelek sûcê tê de hîn. Ew sûcne vê dibêne danan û bêne nîqaşkirin. Ew sûcne vê dibêne nîqaşkirin. Tu bêjî hemû sûc yanî ew xwe dîna min gelek cara pîlaneke cîhanî jî tê de hebûye yanî ne ne pîlaneke yanî em bijîn bi erebî dibêjinê yanî sira nîza sira we nîza Eqlîmî duwelî tê de hebûye. Yanî ne bes ev e. Bes pa êzdî bo çi hatine kuştin, bo çi hatine amançkir, armançkirin. Êzdî hatine armançkirin, yanî gelek caran dibêjin çeng û kurd bûn. Rast e êzdî, eger êzdî kurd bane û êzidî, eger êzdî ji ber yanî kurdîniya xwe ba. Erê ji ber kurdiyatiya wan yan ji ber êzdiyatiya wan? Na, ji ber êzdiyatiyê bû, ji ber çunku kurdê bisolmanê li Çingarê bû kesî negotê selamû eleykum jî. Kesî dilê yekî ji wan ji nehêlaye. Ew hemû di malê xwe de dimayîn û û li gel wanê dimayîn û heta hêdî hêdî hindeka yanî eger xwe xilas kiribin çê riyê çê çawa çûbin û gelek jê man heta ku Şingar hate rizgar kir û xwe kes na. Ew xelkê Êzidî qurbaniya dînê xwe bûn, qurbaniya bîr û bawriyên xwe yên eqîda xwe bûn. Ne qurbaniya kurdiyayetî tiştekî dî ye. Netew wextê li Enfalê hatine kuştin Êzidî, wextê li Enfalê hatine kuştin ji ber kurdîniya xwe hatine kuştin. Ne ji ber êzdiyatî. Wextê pêşmerge meselen xelkekî êzidî pêşmerge bû şert kir û hate kuştin ew ji ber netewê xwe hate kuştin, ser kurdiyatiya xwe hate kuştin. Bes li Şingarê kes ser kurdiyatiyê û netewî nehatiye kuştine, hemû ji ber bîr û bawirên ola xwe hatine kuştin, ji ber qapûsî heta niho jî muxtarê wan dibêjit min a ho kirî ho kirî, bes qapûsî muxtarê wan heta rojên taliyê li nav DAIŞ de ye bay. Belê Şêx eger bêjîn ev xalên we gihandîne destê Doktor Berhem yanî Doktor Berhem çawa pêşwazî lê kir? Wellahî dilekî xweş. Ev yanî wextê ku min me me pisyar jê kirî me gotê ev civata tu dibînî hatî ev ne hemû biçûkê di babê şêxin. Ev hemû zarokê tu ne. Hemû jê dihatîn silavekê li te bikin û pîrozbeya te bikin. Hemû jê dihatîn em wek xelkê Iraqê giştî û xelkê Kurdistanê bi taybet û xelkê devera Şingarê û Şêxan û Tilkêf û Başîk û Behzan û û heta ku tu bigehiye Zaxo em wek Êzdî em ê tatîn dergehê te biqutîn. Demekî de me digot rehmetî hezar rehmet lê bin me digot Mam Celal Mihamî Êzdî ye. Fa em dixwazîn mihamiyetiya te pişayî bi quwettir bit û bitir tu xizmetê bikey. Gotî ez telebê Mam Celal im û ez dê wê xizmetê bo kem. Fa ez ez naxwazim bêxime tu qalbê hizbayetiyê û û yanî filan na. Ameten belkî gelek cara hemû ehzabêt Kurdistanî, hemû teyarên siyasiyên Kurdistanî viyaya harîkariya Êzdiya bikin û berevanî ji Êzdiya bikin. Bes gelek cara neşiyayne. Eger çi ye boçî neşênî yanî? Boçî Na gelek cara na na meselen ji min bêna dî got siraatê menteqê ne. Yanî dema Tirkiye bêjit ez ê li Şingarê dem. Ehzabê Kurdistanî niqarin dîfaê Şingarê bikin. Beraberî Tirkiye. Niqarin. Çi te çi dîfaê bikin. Başê Kurdan Yani çünkü Türkiye na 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 Türkiye çünkü ya têtil li berwarî balat det. Türkiye ya li Mexmûr det dizikê Kurdistanê de. Û kes neşin ne partî û ne yeketî û ne xêrî partî û yeketî ehzabî ji xwe biçûkin. Her ne yanî neşin bêjin ayê Tirkiye Tirkiye te bo çi li Mexmûr de. Rojekê jî negotînê te bo çi li Mexmûr de. Her her yanî wek wek ew jî dernekeftîne muzaharek jî dernekeftîne dijî Tirkiye negotiye bo çi me te mujtema medenî ew tiştekî cuda ye. Bes wek hikûmeta Kurdistanê wek ehzabê êd Kurdistanê rojekê jî dernekeftîne û negotîne me yanî bo çi we li Mexmûr de bo çi hûn li Amêdiyê de ne gundê te Amêdiyê de ne. Berwarî bala. Bi dehan gund hatine sotin. Bi seda şehîdê êd bûyne qurbaniya teyarê Tirkî. Kesî negotiye bo çi ji ber ewe mesalihê teqlîmî ne, mesalihê wan in neşên. Ev yek ya duyê jî yanî Emerîka eger Emerîka yanî niho Emerîka bivêt çi car ev tişte lê re çênabit. Bes yanî ez nabêjim Emerîka DAIŞ'a çêkirî bes bo Emerîka mesleheka Emerîka û xeyrî Emerîka heye dewletê teqlîmî hindeka jê mijûlê yek û du ket û ev jî ya tê de heye. Pirê berî demekê şo ku çi bi tişt dizanî Trumpî tewqîek ser kiribû ku ev eqeliyat ne bêne parastin ji aliyê. Welam dê her kesekî me bisitirînin, her kesekî nehêlt em bêyne kuştin, her kesekî nehêlt keç û jinên me biçin, her kesekî nehêlit yanî berevaniyê ji me biket wek eqeliyatê dînî bi giştî û êzidî bi taybet em dê destê wî ser serê xwe danê. Heskey kî bit. Bele. Yanî haşa haşa dûrî dûrî navê hecê û dawa hecê dikevte tê de. Min nevêt ez vî tiştî. Ereb dibêjin êdî ihtaciyê di çelib digul hec hecî çilêp yanî. Fe heke mirov mihtacî Trumpî bû dibêjinî hecî Trump. Ji ber bo me her kesekî me bisitirînit û destê xwe li ser serê me danêt û nehêlt xelk me bikujit em dê destê wî ser serê xwe danîn kî bitî hetey ji kê derê biçî. Belê Şêx demê ma tîne nikwel no li vê derkê nivîsîngeha te yanî me qerebalixek dît ku ew jî navê tînin ew nav nebo çî ne û ew jî xaleke ji wan xalan e û we dayne Serokkomar Elaqê Belê me me hêvî jê kir me daxwaziye kir ku me gelek eskerê heyî û şorteyê heyîn û yanî polîs li toxtî de li berî karîsata 2014 her berî hingî jî li irhaba Mûsil de gelek şorta û eskera yanî Neşan xwe yanî meselen aîlê xwe xilas ken yan yan meselen yan berdewamê dewama xwe ew dewama xwe dewam ket ew dê aîlê wan dê ji dest den aîlê xwe dê ji dest den geleka jî niho tu dê bînî ew esker bûye. Yan pêşmerge bûye li Kurdistanê bes jin û piçikê tê dikeftîne destê DAIŞ. Boçî neşiya yanî bi eyla xwe ve neqarî biçit û eyleyî kefte destê DAIŞ. Fa ewan hindeka jî ya fîrar kirî wê hatîn û ji ber mebesta xilaskirina binemalê xwe û zarokê xwe me hîviyek ji serok komarî kir ku li gel dam û dezgehên mîrî êt wezareta her du wezareta wezareta navxwe û ya berevaniyê biket ku ew kesên me yên hatîne ladan bo me bi zivirî nebe. Fa wî jî got ez dê yanî wî ku piştî danûstandinê li gel rêya yanî şêwirdarê dixwe û şîretkarê dixwe de ku danûstandin li gel her du wezareta kirî bo me biryarek dayne me ye ku em nava binvîsîn. Em jî heta bi qarîn dê wan nava gehînîne wan. Yanî belkî hemû di carekê de nêne zivirandin. Ne polîs û ne esker jî. Wecbe wecbe belkî Bes çêdibe. belkî wekî te gotî wecbe wecbe em biqarîn heger em eger em biqarîn hezar eskerî bizivirînîn te manaya înqaza ew te xilaskirina hezar aîleyî yanî dê tu meaş key. Eva xêrek e, eva başiyek e, eva ne xisaretek e. Eva bo me gelek tiştekî baş e ku em bikarîn hindeka ji wan eskera û dîsa jî ew esker menzûma eskerî menzûmeke Iraqî ye yanî ne tiştekî dijî yanî belkî gelek care teyarî siyasî hesab dikin dijayetiya wan e na na ne dijayetiya. Eva ne dijayetiya partiya yan ya yekêtî ye. Eva bil yanî eger me hezar esker li Şingarê hebit gel hezar pêşmergehî dê bite 2000 kes. Li gel hezar şorteyî eva 3000 kes. 3000 kesê Êzidî li devera Şingarê eger herêkî kilaşînkofek hebit dişên hindek yanî berevaniyeke zêdetir li xelkê xwe bikin. Li devera xwe bikin, li axa xwe bikin. Eva nayê te wê manê yanî ku dijatiya Kurda ye yan dijatiya netewê min e na na tişte nîne. Belê Êzidî Şêx wek me Belê. Nivîsîna te ji me guhdarê kir yanî hinek kesan newêrin navê xwe bimîsin nava kampa de yanî dibêjin em tirsîn ne ku arîşek bo wan çêbitin. Yani tu bêjî arîşek bo van kesan çêbit ew ê tu Eva min min ez li gel berpirsê kampa Zaxoyê axivîm û gel berpirsê kampa Şêxan jî axivîm. Efû bibore ya Êsiya bibore. Yani û li gel kampê dî jî sindeka jê me danûstandin kir. Ne newêrin. Ewan got bo me em yanî eva meseleke asayîşî ye, emnî ye yanî. Bo me vê tu emrî bînî ji nik Burha, emrî ji Burha bînî. Ê bêje heta ez çûme Burha û bêjime Burha û Burha jî yanî dê bêje me jî tiştekî serxwe re heyî. Fema got em babo nava bînin em dê beyne Bexdayê. Belkî Xwedê ye em harîkariyekê bikeyn hindeka bizivirîn. Ez nabêjim ew na ne xelk xelkê dibêjit eger em binvîsîn îhtîmala mihaseba me bête kirin bêjit kê gotiye we ye boçî we nivîsîne û çawa dinivîsîne yanî ew metirsiya dilê wan de heyî bes em bawer dikim neyet wî estî daye neyet wî hestê wisa daye ku yanî yanî hikûmet rabit dijayetiyê li gel biket hikûmet dijayetiyê li gel naket bes me muşkîleke heyî tiştê rotîn bêjinê bi erebî. Yani ew xwe kelîmet rotîne erebiyê jî bes feham yani tête bikarînan. Rotîna menteqî yani rotîna vî karî tête danan ku yani berpirsê ê ê kampê ê dibêjte min meselen bila Burha emrî bidete min ez dê nivîsim. Eger emrî nedete min ez nahêlim kes binivîsit. Ew jî heqê wî ye. Berpirsê kampê jî heqê wî heye dê ney mecbûr e sera navêt sed şortey bête feselkirin meaşê wî ji destê wî çit. Ew jî. Eve jî tê de ye. Bes em dê hîvî keyn, em hîvî dikeyn yanî înşela çu arîşe çênabin û dê nava nivîsîn û dê deyne hikûmetê û em ji dê çavrênê wî karî bîn. Çi divêt bo wan yanî mesela bi rêya bernamecî çi divêt ew dê navê xwe binivîsî çi bo re bo wan divêt binivîsin yanî Xwedê me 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 gote te yanî ez min hîvî dikir ji wan kesa bi xwe jî her bêyî Burha û bêyî hemû kes bêyî hemû tişt yanî herêkê meselen ez meselen kem Bacid Kendala Du xorta gelek ciwamêrane bo me tiştek çêkirin gelekî ciwan navê wan yanî rutba teselsel rutba navê çarqolî jimara ya îhsaî dibêjinê reqem el îhsaî jimara jimciyarî li gel yanî nav û nîşanên wî yên eskerî û ka yanî cuda kirin êt wezareta bereve yanî dîfaa dibîjinê bi erebî ji gel wezara daxiliya navxweyî jêk cuda kirin yanî ne li gelê kin ji ber ez dê vê wereqê dema hemû êxine ser wereqekê û gel CD ew eger bo me meselen her kempekê çar xorta yan sibey hatibane nik min yanî min meselen herîkariya me kiribane ku ez zûtirîn wext vî tiştî xilas kem. Çend em zû xilas keyn, em dê zûtir qarîn bitir dê qarîn xizmeta wan bikeyn. Îca ger hosa bit û hêdî hêdî û destê min û ez bi tinê bim, îca mêra gotiya ger destê bi tinê şêrê Elî bit, deng jê nahêt. Belê, me raporteke da, em vê raportê jî bînin û piştî em zewrîn. Baş. Belê bîne rêje da em hûn evê raportê bînin û morkirin dê berdewam bit. Piştî cînosaydkirina Êzidiyan li 38 2014 li Şingalê bi hezaran jî Êzidiyan bûne qurbaniyên ewê cînosaydê û bi taybet keç û jin û zarokên Êzidiyan. Û li wî demî hejmareke mezin ji zarokan bê dayk û bav man. Ev awa ku karekî mirovatî li qeza Şêxan çendîn malên sêwiyan hatine duristkirin bo zarokên Şingaliya û bi rêya xêrxwaz û kesanên bernaz civaka Êziyan de çendîn caran destê harîkariyê gihandîne wan zarokan. Eva û kiçeke Êzidî bi navê Manar Silo rabûye bi dirêjkirina destê harîkariya wekû erkekî mirovatiyê da diyarkirin. زيارتنا إلى دار الأيتام في شيخان أكثر من ثلاث سنوات راحوا بالأربعة أيتام مفقودين الأم والأب لا كل أحد يدعمهم نطالب بالحكومة والمسؤولين يرعون عين الرحمة لهذه الأطفال اليتامى يساعدوهم من حاجاتهم المدرسية والطبية وملتزماتهم الصحية والأكل كل ما يوفرهم نتمنى من كل الحكومات العراقية أو كردستان أن يوفروهم ويساعدوهم. Ji layê xwe ve serpiriştyarê malên sêwiyan li Şêxan Pîr Awdî Pîr Elî Sopasiye evê kiça Êzidî Menar Silo kir û her kesekî destê harîkariyê bigihînte evan zarokan. Îro Munezema Dahka Tifl Ala Wech Lêzîdî ziyara me kiriye û hindek cilik û pêtiviyet ew bo van zarokêt dara sêwiya bo me înayn. Em gelek sopasiya xwişka Gulîstan dikeyn bi vê mubadirê rabû û çavêt wan li van zarokêt me û ev zarok ne ew in ji destê DAIŞ'ê, tîroristê DAIŞ'ê dikafir ji Şingarê xilas bûn. Eva sê sal e, sala çarê ye li gel me em xwe dikeyn û her kesekî wisa berê xwe bide te me em gelek sopasiya we dikeyn û we sitmenar şike ve cara duyê tê tenik me û zehmeta xwe kêşiya bi vê re û gelek carî sopasiya cemaeta wan hemû ka dikeyn û rêkxirawan ya Munezema Dihika Tifl Ala Wecih Lêzîdî. Ji layê xwe ve zarokên bêsemiyan jî dilxweşiya xwe hember evê pêngavê dane diyarkirin û sopasiya Menarê û serpiriştiyarên evan malan kir. Dê te zanî ku li senterê qeza Şêxan sê malên sêwiyan hene ku êk ji wan e jî bo wan keç û jin û zarokên rizgarbûyîn ji destên DAIŞ e. Lewra serpiriştiyarên evan malan bi hêvî û omêd e ku destê harîkariyê bigihte wan da ku jiyaneke pir xweş biborînin. Ekrem Derwêş, Badînan Saad, Şêxan. Silav careke dî bîne rêje. Şêx behsa seredana xwe bo aliyê Doktor Berhem Bijîn Serokkomar Iraqê we kir û behsa wan xala jî we kir. Aya demek heye ku bo dimahêkînana nivîsîna nava yan jî yan dê berdewam bin? Ew bi xwe tu zanî tu bîjî nebîjî her tiştek dê bi dumahî êt. Çunku dema jiyan bi dumahî têt ev jî dê bi dumahî rojekê êt. Belê me dê dexelkê me bitir bizanin. Ne ne ew em niho heta hefta heşt peyvê heta hefta heşt peyvê Em dê nava temam keyn dê yanî dê yanî eger çawa bit em dê keyne wecbat. Bo min gelek bi zehmet e, bo min muşke yanî muşkîla here bi zehmet wextê bi qaxizê bi qelemî bo me tînin. Yanî ez wê wan hema daxilî kompîterî bikim. Astengiyê min meselen wê bi qelemî tînin. Navî nizan me gelek caran wî navî bi dest xet xeteke geleke xwarovaro nayê te nivîsî yanî xwendin e. Yanî bo min dibite asteng. Ez gunha min jî bi wî navî têt yanî ew nave dê heramat çit yanî nakefte di kompîterî de. Ji ber nayê te nivîsîne navê wî yanî tu jî zanî navê me yê Êzidî ya yanî bara bi tur jê bi zehmet in. Yanî xwe hemû ne Hesen û Elî û Silêman in. Gelek jê Eso ye. Ê meselen Cûno ye. Ê Mişko ye. Yanî gele wê rojanê min navêkî Mişko nivîsî ta lê derkem Mêşo. Gotî min xeletê nivîsî. Yanî bêje muşkîle vê de yanî eger bo min tabîê bite nivîsîn û bite CD yan bite û dê astengiyê me kêmtir bin. Ev e yek. Ya du jî nav dê nenivîsîn heta heft heşt peyvê dê virêkên wecba ewilî. Ez dê wecbê ewil virêkim heta teqrîben nêzîkî 2000 navî. Du 3000 nav dê çed û heta êdî careke dî dê dest pê keyne be û em heta bikarîn em dê hemû ez virênî. Bo çi daxwaz nakin ku lîwake taybet bi êziya be li Şingarê hebitin? An dorê ma Me ew ya daxwaz kirî ne me daxwaz nekiriye ku hêzeke bi taybet bes me jî tu ji bîr neke vibatê dixwesa nînin. Me ne amir lîwa mihtacî emîdekî eskerî ye. Me emîdê di eskerî ê dixwesa me nînin. Gelo me emîd şuk Eqîd Şukurê yî. Ez hîviya jî ji Eqîd Şukur bikim nayêt. Niha gelek zibatê tê Êzidiyayê nav pêşmergeyî. Dibêjî ewan pêşmergeyî û cêşî têkilêkiyêke bikin. Qebûl nakin, pêşmerge qebûl nakin. Ew esker bi xwe menzûma ya cêşî lêk qebûl nakin. Eger qebûl kiribane dê me menzûma pêşmergeyî li gel menzûma cêşî dê me kiriba menzûmeke eskeriya taybet pêk ve girêdayî bo me gelek baş bû. Besîcî çênabit. Bes em ê hewldanekê dikeyn ku zabitê şortêt êzidî bi em diqanîn şorta bigehînîne quweteke êk. Ji bi tir yanî zabitê şorta êd ku li Bexdayê û li dera wan Mûsil em bînîne Çingarê de û hewldaneke yanî ew jî daxwaziyek bû me daxwaz kirî me xwe gotê me gotê zibatê êzidî dê boçî zabitê êzidî li Umara bit. Yanî boçî li Hille û Fellûce û Diyale bit. Bila bête Şingarê. Ema jî me daxwaz kirî. Em hêvî dikeyn dê berdewam bit heta em bixarîn û Camêrî cewaba daya me ku ez tiştê ku ji min bête sarîkariya we bikim. Hesab bikin ez jî birayek ji birayê to bo me ne bes ew tenê em em ji hemû dera jî dixwazîn harîkariya dilê me birîndar e. Em bi rastî êzidî di vî welatî de birîndar în yanî. Yanî rast e tu dê bêjî gelo êzidî kurd in ne kurd in. Bo min ne muhîm e êzidî kurd bit an ne kurd bit. Bo min muhîm e êzidî bête parastin. Eger êzidî nête parastin di vî welatî de hingî kurd bit û ereb bit, î tirkman bit, î şebek bit, ma wextî tu her bikujî û jinayî biben û kîjayî biben û malayî wêran ken û malayî talan ken û bombat xanî tî bikin peqînin. Ma heke hingî kurd bit î ereb bit feyde çi ye? Fe em dixwazîn êzidî bête parastin. Êzidî bête yanî taybetmendiyek bo êzidiya hebit. Xwe kesî êzidî negotiye ez î ereb im kesî negotiye ez î. Kî dikarit vê çendê biketin? Hikûmeta Kurdistanê? Hemû dikarin. Yani qiyada Kurdistanî dikarit û û bi rengekî taybettir guhê xwe bidete êzidiya û taybetmendiyekî yanî kazê bite pirsiyarekî. Kulya eskerî li Qereçolan, kulya eskerî li Zaxoyê. Salê çend texerucê dikene ji êzidiya. Eger ez kurd im bila bila hema çi çûna salê 30 talibê êzidî tê dabit. Kulya şorta. Rast e yanî ez rêz min heye bo bo kulya şorta li Zaxoyê. Îro me hey nêzîkî belkî ez nizanim jimara wan çend e bes belkî sed zabitê şingarî û yanî ameten êzidî şortayê teyne li Kurdistanê. Bes me diya daîmen her sal berdewam her sal berdewam wekî aliyetekê me salê hisseta xwe wek taybetmendiyek êzidiya erê bila êzidî ê Kurd in Bila Êzidî eger di Kurd in, bila Êzidiye taybetmendiyeke xwe di kuliya eskerî şorta de hebe. Bila niho me kêmasî 500 zabitê şorta zabit şorta û esker pêşmerge yanî zabitê pêşmerge û zabitê eserî bila niho 500 zabit hebe ne êd ku zabitê tine xwendewar êd ku nizanin navê xwe binivîsin ez çilo wî zabitî bikim. Min navê têkî Êzidî zabit bit, nizanit navê xwe bimîs. Na, min divêt xerîcê kuliya eskerî bit, ew xerîcê kuliya eskerî bit, piştengî biçit ruknî bixwinit, rukn macistêr e. Yanî bo min ev ew tiştekî giring û taybet e bo min. Belê. Belê, wel bijîn hat daxwazê xwe de we daxwazê kir bo wan kesanên ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin na cîha te bêjîn. Ji ber ku jiyaneke zehmet derbas dikin. Me du tişt, me du sê tişt bo em. Êk ji wan me got ew kiç û jinê hatîn ji nik DAIŞ. Êd ku nesax cesedî û psîkologî yanî sîsyologî yanî nefsî yanî ewan harîkariyeke taybetmendî bi wan cihên taybet bêne avakirin û çêkirin û xizmeta wan wek mesela nexweşiya nefsî harîkariya wan biket. Ya duê jî me gotê ew kiç û jin ne gelek jê êd muhtacî yanî êd hatîn ji nik DAIŞ jî hêşta rezîl in. Yanî geleka jê pare nîne bişte tixtorî. Yani rast e. Rastî jiyaneke zehmetê derbas Jiyaneke zehmetê berda ewê derbas dikin. Fa ewa ewî gota me evê jî navên et hemû naciyata êd ku ji destê DAIŞ hatîn. Fa em dê daxwaz keynê wek mekteba Babê Şêx, wek mekteba ez dê çima Meclis Ruhanî jî. Ez dê bêjime hemû ku harîkariya me bikene li gel mekteba mextûfata ya revandiyên ya ku cenabê Serokê Hikûmeta Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî çêkirî. Ez dê çima nik Seyda Hisên Qayîdî. Dê daxwaz kem jê ku nava bide me. Eger nava bidene me û astengiya bo me çê nekin, em dê gelek ji wan memnûn bîn. Bes wextê astengiya bo me çê bikin, hingî dê heqê wan kefte erdê, em nikarîn harîkariya wan bikin. Ku divên her her kiçeke ji nik DAIŞ hatî, her zelamekî ji nik DAIŞ hatî, her jinek, her biçûkek ku ji nik DAIŞ hatî, Bo ra yanî harîkariyekê niho bidenê yê ku meaş li nik hikûmetê nebit. Wa peywendiyek niho kirê li gel bijîn? Ne hişta kak Husên wê ji dervey welatî ez bawer dikim îro dêt ku tiştê ku min jê zanî îro yan sibey dêt fe ez dê yekşembê yan duşembê dê çime nik û dê muraceayê jê keyn û em înşallah nabite cê astengiyê kak Husênî harîkar e. Başa te bo cê astengiyê bêjîn xwedê neketin bo tu cê astengiyê aya dê. Mafê van hinda bit? Ne ne em dê em dê em dê yanî henda xwe gehînîne cihên bilindtir yanî eger kak Husên harîkar bû bo me welî harîkar e jî bi rastî jî neyî hezir e î harîkar e emetin yanî î gelek eger harîkar nebû gotiye ez nadim bo min kîtabeke resmî ji dereke dî bînin ez dê hewldanekê kem çima mekteba cenabê Nêçîrvanî û ji wê derê dêynî. Ev dê mihawelekê gel merkez Laliş û gel gel hemû gel gel yanî gel Bîjnê weqfa weqfa Êzidiya xêrî Bozanî karûbarên Êzidiya û enî evan hemû em dê gel hemû gazê hewldanekê kemil gel hemû pêk ve em harîkariya van kiç û jina bikin. Bes vêca û ya gotî jî hindek kesên dibêjinê zû ihtiyacatil xassa bi erebî. Yanî ew kesên yanî kêm endam û gelek gelek dikeftî ewan jî hidûdekî dê bi wan Heta yanî ji xelkê Şingarê ê dikeft barê wan î keftî û ne bes Şingarê bi tenê ê dî jî em dê harîkariyekê keyn bi wan ku bi wan yanî rîayeke tiştekî bi wan çêbikin. Hêvîdar în yanî hûn û her kesekî destê xwe destê kin ji bo xizmeta Êzîdiya. Min tiştekî dî jî hebû me me daxwaziyeke geleke muhîmtir jê kir me got Şingar geleke dûr e ji Mûsil. Ji ber dû tişt e yek jî dûrî ji dûriya Şingarê bo Mûsil û Dihokê ya duyê jî mesela emniyetê yanî asayîşa deverê em hîvî dikin me gotê bo me zankoyekê. Zanko geleke muhîm e li gel bête avakirin û bête çêkirin û û ya noqta dî jî îadetil nazihîn yanî awara bizivirînin. Ew aware çawa bizivirin? Ewî jî gotî eger şingar nebite şingarek ez niqarim awara bizivirîn. Vêca vê şingar bite şingarek, aware eva çar sala li derî kolanê di xelkê. Mala mala vî xelkî hezar carî ava her ji Zaxot û bigrî heta Kelar xelkekî harîkariyan kir, malê di xwe bi wan vekirin, mizgefta dergehê di xwe bi wan vekirin, kenîsa vekirin. Xelkekî yanî gelek aîle, gelek ev xelkê zengîn yanî malê di xwe xanî yanî cê xanî di xwe jî dane wan bi belaş. Yanî berî ku tu tu kampa çê bikey û di kampa jî da bo wan tankê hindeka tankê te avê bir hindeka nan bir hindeka xwarin bir hindeka cil bir fa yanî ewî xelkê gelo heta kengî ew xelke dê herîkariya vî xelkî ji kir. Fa em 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 bi hêvî ne em bi hêvî ne ku ew taybet werzê zivistanê yanî ew gelek gelekî bi zehmet e jiyaneke bi zehmet diborînin yanî gelek caran Ez li kampa bînim heta vê derê wê nav teqnoheriyê de yanî û gelek care hûn jî raporta çê dikin dibînin yanî fa em hêvî dikin ameten em hemû giştî yanî wek dezgehên mîrî, dezgehên hizbî, dezgehên civakî, êd eşîretî em hemû pêk ve handa xwe bigehînîne êk û dû li gelêk rûnên û harîkariya vî xelkî bikin û ev xelkê Şingarê bi giştî Yanî wî biçite ser cî û warê xwe, çunku eger xelk neço şingara me dê ji dest çit, şingar di destê me de namînit. Ev ez vî tiştî bînim. Belê Şêx ez bim wextê me berov dimeyve çoko çoko çetin hekan bêyîn giştî li wez'ê êziyan bi giştî bireyîn niha wez'ê êziyan baradoxê êziyan berov ko ve çite yanî û pisyareke dî ye gel bikim boçî herdem teyarên îslamiyên muteterruf êziyan dikene armanc? Bi xwedê vî cava me berî çendek ez çûma yanî konferansekî Tezîz Silm fil Mujtemaat el Muslîme û Êzidî cizeke ji mujtemeyê Iraqî yanî beşeke ji komelgeyê Iraqî û komelgehê Kurdistanî komelgehê Kurdistanî komelgehekî bisilman e ne bi min e û komelgehê Iraqî jî komelgehekî bisilman e. Fe me min ez rabûm sekinîm her çende bi zimanê erebî bes ez bi cilkê şal û şepik û cemedanî jî bûm. Min got bila nevêjin yanî keto. Min got ez wek êzidiyek bi tinê di nav we de ez vê axa min bi vê îbarê ev tişte got beramberî wan hemû kes û kesên musulmanên êd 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 giring êk ji wan Abdullah bin Zayid Al Heyyanî rûniştî bû. Min got نحن الأقليات الأبو ظبي الأبو ظبي من قلت بزمان عربي من قلت نحن الأقليات الدينية مهددون وخاصة الإيزيدية ونحن الإيزيديين أمانة من الله عز وجل في أعناقكم يا معشرة الإسلام والمسلمين. ف em emanetî nistoyê wan de îro rast e. Em eger tu bêjim tu ehl-i zimme yî ez ne ehl-i zimme em ez li welatê xwe. Ez neçûyme li Misrê neeyşîme. Ez neçûme Siûdiyê. Ez sît welatê xwe de. Min cih heke li hêrê jî ez ehlê zimme jî bim. Bes bila bihêlin em bieyşîn. Fe ez hîvî ji teyarêt îslamî bikim du tişt yanî. Yanî te re hîmaya duwelî ez sît bînim ne îlac e. Hîmaya êk tiştî nehcê dîrasat e. Dîrasa medrese. Medrese vêt nehcê tund û tîjiyê nête danan. Ya duyê ew xelkê Quranê dixûnit gelo boçî hosa dixûnite, boçî careke bi tinê bila bixûnit. Yanî wextê ku tiştê baş di îslamê de yê diheyn nedanêne ber çavê biçûkê dixwe, wî tiştê tund û tîj bi tinê li ber çavê biçûkê dixwe danên. Yanî dibêjit wema erselnake illa rahmetun lil alemîn nabêjine biçûkê dixwe. Daîmen divê ne ber çavê biçûkê dixwe kuştin, mirin, cîhad. Ew biçûke cîhadî fam naketa. Ew xwe rast e yanî eger ez niho biçûkê xwe bieyşînim ew jî cîhad e. Meîşeta biçûkê min cîhadeke talbe li ser min ez wê cîhadê bikim. Çünkü el cuhd, kelimet cuhd yani ey ucahid min ecil meîşet atfali bi zimanê erebî. Ji dema ku kabrayekî mala î kurd e kurdî nizanta. Cihê tê tefsîra ayeta Quranê diket bo xelkê welê diket ku fi'len ew kabrayê feqîrê hejarê nizanet nezant Quranê bixûnet. Nezanet yanî xelkekî gundî ye. Wê welê diket ku fi'len ew bêt me bikujit. Boçî bêt min bikujit? Boçî ez boçî min daîmen bi Avê kafiriyê li min birênin. Boçî wek mirted li min birênin. Ez ne mirted im. Ez çu cara bisilman nebûyî me û ji bisilmanetiyê dernekeftîme. Ez jî êzdî me. Min diyanetê xwe û tebaîê xwe û adatê xwe û teqalîdê xwe û kevnewariya xwe min a li vî welatî heye. Ev ev çiyayê Kurdistanê tu dibînî hemû kî kî ne ew? Ew hemû kurmam û mirov û bira û biraza û xes tu xelkê kê derî? Ez xelkê Sêderê. Tu xelkê Sêderî maneyê tu xelkê here no xelkê Sêderê hemû bisilman e. Hev mizûrî û doskî û berwarî û berwarî bala û hemû jî sê pişka wan babê çarê navê babî an reşoye an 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 mişkoye an Nîva gunda bi navê têziyan hata. Hera bi tirjî navê tu yanî heva niho ez ê bêjim me te niho yanî jinka min xelka kelekê ye. Ya ji kelekê hatî. Bapîrê wê çarê yanî misto û curdo birayê têk bûn. Curdoyê hatî gehiştiye hêrê bûye êzdiyê mayî û mistoyê niho li wê derê biçûkê tûn bêjinê yanî navê wî ji mistoyê hewil kirin kirine Mistefa û niho Mistefayî bisilman e. Ê îden ev hemû kî ne? Ev xelkê Kurdistanê hemû mirovê têk in. Hemû xelkê êk deverê ye. Ma ez dikarim bêjim Mizûrî ne xelkê menteqa xwe ye. Mizûrî cid û heta di demê Aşûriya de Mizûrî xelkê menteqê ye. Bes Mizûrî demê Aşûriya de ney bisilman bû. Bes piştî yanî îro boçî bite dijminê min, boçî bite nexweşê min, boçî nabite birayî li gel min, bila bête zol gelek dîfe'ê ji vî welatî bike. Maşa boçî ew mamoste ayînî aştiyê û biratiyê pêk ve jiyanê nîşewan zarokan nakin da. Ew wextê tê te nik min dibêjit ez biratiyê dixwazim, ez filaniyê beynema simêd îberî çendeke gotî îda fela pîroz nîne. Ê baş e tu tu miftî diyar el Iraqî. Eger tu vê bêjî, wela rastî ez berî çend gel gel mamosta Ebdullah rûniştim. Însanek gelek baş e Doktor Ebdullah berpirsê zanayên Îslamê li Kurdistanê. Rastî jî ez ne berevanî jî dikim, dîfa'ê jî dikim, însanek gelek baş. Mala Macid, Şêx Macid ez li gel rûniştim li serokê mizgeftî gewre ye li Silêmaniyê. Yanî Melayeke yanî tu jê yanî wekî meseleke me ya heyî bi zimanê me tête gotin, bîşt şekir ji lêva tête barîn. Yanî yanî însanekî muedeb, însanek exlaq, însanek bo ma wan diînin wî melayê ê ku tiştekî jî ne ji îslamê zanit, ne tiştekî ji erebiyatiyê, ne ji kurdiyatiyê, ne ji mirovatiyê, tiştekî nizan diînin li deverê di medanê. Bo ma vêt ew melayê bêt tund û tîjê ji nav menteqa me rakin. Eger ew tund û tîjê ji nav menteqa me nête rakirin, heta dinyayê çavê ê mizûrî dê li malê me bit, çavê ê doskî dê li malê min bit, dê ez daîmen tirsê min ji mizûriya, dê tirsê min ji gorana, dê tirsê min ji herkiya, dê tirsê min ji sûrçiya. Heva muşkîleke geleke mezin e, yanî em hîvî heta niho were şêxan, yanî niho yanî êkî meselen dibêjin ji gundekî mizûriyayê hatî, yê hatiye di şêxan de, wê çi di erdê min diket. Ez biçim bêjim ê neke erdê min, Dê çav soriya li min ket. Ê nevêrim ez. Boçî nevêrim ê tu dibêjî boçî ma qanûn nîna. Kuro birayê min qanûna çi? Ez biçim şikayetê dikim Xudanê qanûnê mirovê ye. Heva muşkîle ye. Yanî 20 gundê Êzdiya çon sebebî vê kê. Yanî ez no çûm bêjim ka filan gund gundê min e, dê bêjt gundê te yê çi ye? Yani demografiya Şêxan hemû Hemû jî, hemû jî hole. Sebeb çi ye? Gelek mintaqe dî jî. Sucê Êzdiya şê tê dayî. Bo çi sucê Êzdiya? Êzdiya ji tirsa gundê xwe berdan. Yani ev çona. Yani ez ê berî hemû ez yani sebeb ez ê dê dê rixnê mala me bişe girim. Rixnê dil şexsê xwe girim. Min ez du sal 1995 min jina xwe biçûkê xwe birîne Almanya. Ê ez wextê ez çûm Almanya û jina xwe biçûkê xwe bem Êzdî hemû dê çin. Me Êzdî suc sucê me jî tê dayî. Yani ne hemû sucê Mizûriya û Doskiya û Herkiya û Gorana û filan e. Sucê me jî tê dayî. Cem hema hêr ve deyîn hova beyn dê sucê partiya. Em dê hova înîn dê hova beyn sucê yekêtiya. Em dê hova înîn sucê Mesûd Barzaniya. Ne ne sucê me hemû sucê me hemû ke heye. Sucê te jî heye. Sucê min jî heye. Bes her yek ji me sucê yî biçûk û biçûk û mezin. Bes sucê Kurdistan yani hikûmeta Kurdistanê çi ye? Tertîbekê dananê te. Kewere tu erd ne erdê te ye, erdê te neyê te ye rûnê. Tu çav soryal êzdiya bikê dê ez çavê te yîn vederê. Bila baş te di hepsê de otomatîkî ye. Ê êzidî jî eger te'del êkî bi Salman kir dê çavê te yîn veder. Ê fala te'del ê êzidî kir eyn hosa. Bibore min. Demê me jî Eka tu behsa awarek yani bijîn koçberiyê kir kir dîtina te boçî xelkê me îro bi taybet jî êzdiyan bawerî erdê xwe nemaye koçberiyê dikin heka bi kurtî ba me behs kir berî bi dimayî bê. Ha min got te hemû ji tirsa ye. Bi tir ji tirsa ye. Çavsorî ye. Çavsoriyê lê ku dû dikin. Kes newê te yanî ya duyê me min got te. Min careke dî jî nefsa programê te da min got heke sibey gelek tirseka mezin çêbit Xwedê wekîl e min cinsê Elman min heye. Ez dibazim diçim. Îde noxtê ez biçim êzdî dê ku çi kin. Welaw ez bêjim xelkê ez naçim û fi'len ez naçim. Min ya sûnd xwarî ser can û cesedê xwe. Şola min biçûkê min û aîla min wê ew wê li wê derê. Ez û jinka xwe li hêre. Ez û jinka xwe li hêre. Ez we'dî dideme hemû xelkê. Daiş bêtir Şêxan ji de Şêxan dernekim. Çi dikim bila bikin. Bila bê me kuştin. Peyva te dumayî bû. Peyva min a dumayî ez hêvî dikim ji xelkê êzdî bitir baweriya xwe bi erdê xwe û welatê xwe bînin. Bila teheddiyê bikin, bila bêne kuştin, bila em hemû jî bêne kuştin. Bila Babê Şêx bête kuştin, yanî çi ye? Bilakis şeref e bo Êzdiya ger Babê Şêx bête kuştin. Eger îro Tehsîn Beg şûna ku li Almanya, bila el hêre be, bila roja Daiş hatiye tê Şingarê de, wellahî min diye Babê Şêx û Tehsîn Beg king bila li Şingarê hatibane kuştin, bila ne li der û dinyayê bene. Çunku eger me berevanî ji xelkê xwe kiriba, me dîfaa ji xelkê xwe kiriba, Nem ez ney muhtacî partî û yekêtî bûm. Ez ney muhtacî çu hizbê Kurdistanî bûm. Ez ê muhtacî qiyada Êzdiya bûm. Bes qiyada Êzdiya berî xelkê bazdan bi destê xwe ve îna û lewma nê jî ev e zerermendiyeke mezin a bo me. Belê spas bo Hadî Babe Şêx wekû berpirsê nivîsîngeha Semahata Babe Şêx ku îro bi Remê Murkin de mêvan bûyî û te çend ronkirinek li ser wê seredanê daniya ku we seredana Doktor Berhem kirî û dîsan jî ser baradoxê bi giştî Êziyan tu axiftî. Gelek spas bo te. Belê bînerê ji Elhêr Kematê dime ye bê xelekê ji bernamê mor kirin heta çarşembe ka dî mêvanekê dî min çavdêriya xwe dê bin.